دەستپێکی سوودیەمین ساڵبەگەرە شەهادەتە شەهید بێریتان بە بیرتێنین و بەژنە لەبەر شەهادەتەوەی دەتابینین. بڕاستی jî şehîd bêrîtan ev xeta berxwedanê yê ku ji bo gelê Kurd û taybet wekî sembola xeta azadiyê ya ku ji bo jinên ciwan jinên Kurd heştî mîrasê ku ji bo me heştî em dixwazin yanî wek jinên ciwan hem yên wariyê hem jî wek jinên ciwanên Kurd wê xetê bidin berdewamkirin. Bi rastî jî şehîd bêrîtan ev çalakiya ku bêmirin ji bo me pêk anî ji bo azadiya gelê Kurd ku bi salan e bi zulm û zordariyên cur bi cur re rast hatî. Yani em dikarin bêjin ew çalakiya wekî çalakiya xeta azadiya çalakiya rizgariya Kurd dêre ku wek jin em ji hêz bigirin ji çavdêrî bikin em bikarin ji wê hêzê wê rêyê bidin berdewamkirin wê çalakiyê bidin berdewamkirin. Ji bo bîranîna şehîd bêrîtan li wargehê dibin sêwana meclîsa îştar de her du sal carekê festîfal têl derxistin. Ev festîfal ji salên 2000 ve salên 2005 şûn de her du sal carekê têl derxistin. Festîfala me wê di roj berdewam bike. Di festîfal de rojê yekemîn yani 24 mehê wek pêşengeh roja siharê wek pêşengeh wê bêkirin yani wek demê berê de wê kom bên vedan wekî çadirekê konên berê wê bê vedan. Di nava çadire de jî tiştên kurdewariyê ku bi destê jinanketê jinan dayîkên me yên ku di demê gund de çêdkirin pêk danîn wê di pêşengehê de bê pêşkeşkirin. Wek tiştên kurdewariyên kevin gorene tiştên dest hatin çêkirin wê nam bê çêkirin wê bê pêşkeşkirin. Yani wê de wêneyên jinên ciwan yên berê de kedan hey daliyê berxwedan de kedan hey bê pêşenkirin wêneyên rêbertî wê bên pêşkeşkirin. Aynê di pêşengehê de jî wekî vasiyeta şehîd bêrîtan ku di beriya ku şehîd bikeve got em wekî dema ku şehîd bikevim di piştê min yani helwa bilav bikin wekî vasiyeta şehîd hevala me şehîd em jî wê vasiyeta wê pêk bînin em ê bi cih bînin em ê helwa bilav yani ji gel kesên ku bên pêşengehê re em ê bilav bikin. Aynê 24 mehê şev jî girêdayî jiyana şehîd bêrîtan wê sînevizyonekî li şehîdlikê yani saziya malbatên şehîdan ji gel re bê pêşkeşkirin ve hemû xebatkarên wargehê gelê wargehê wê beşdar bibin. 25 mehê jî sihara wê wê ji aliyê xebatkarên wargehê aliyê jinên wargehê ve xwarinan wê bên çêkirin yên herêmî wê bên pêşkeşkirin wê bên bilavkirin. Êvara wê jî şev li navenda çand hunera wargehê wê şahî bê derxistin wê hemû gelên wargehê bejdarbûna xwe jê re çê bikin. Di şahiyê de ji aliyê jinên ciwan ve wê govendek bêl derxistin wê hunermend ji derve ji cihên cuda bên yani wê rojê de bên ser dîke pêşkeşiya xwe bikin. Bi rastî jî ne festîfal di nava wargehê de wek çandek hatiye rûniştikandin yani her du sal carekê jî me cardin got her du sal carekê jî ev festîfal tê kirin yani wek wargehê de wek çandek hatiye derxistin yani wê her tim bi berdewamî jî li ser wê xetê em bin şoptara xeta wê yani herî dawê jî wek jinek ciwaniyê wargehê ez bangazî le hemû jinên yani her çar parçeyê Kurdistanê jinên Kurdiyên ku ji derve de taybet jinên wargehê em xwedî li xeta şehîd bêrîtan ku ji bo me wekî mîras heştî em xwedî lê derbikevin û di pêşeroja xwe de jî li ser vê xetê yani jiyana xwe bidin berdewamkirin û her tim li ser wê şopa wê rêve biçin.